Ez dixwazim anha di vê derê de helwesta dayika şehîda Hevrîn Xelef bigirim anha li gel min e. Yadê kerem bike vê derê. Dema te baş be. Yadê îro ji xwe we bi daxuyaniyekê jî peyamên xwe destnîşan kirin. Ev kesê ku bûye fermandarê Firqeya 86an yê ku bi navê Hatim Ebû Şeqra tê naskirin îro cihê xwe di Sûriyê jî de digire. Gelo hûn peyamin çawa didin beramberî vê yekê? Ji xwe serî de em spasiya hewe dikin ku em bi rêya televîzyona hewe dengê xwe bikînin cîhanê û em dibêjin bila cîhan jî hêdî guhdarî dengê me bike. Bila ji wê xewa giran rabe hêdî dem hatiye bes e. Her kes kê heq û hiqûqê xwe li ser axa xwe û welatê xwe de azad jiyan bike. Em dibêjin ev kesê henê yê ku niho hatî ku Sûrî qaş û bi rê ve dibê kesê dagirkeriya Sûrî hatiye. Ji bo dagirkirina Sûrî ku kuçê mayî jî ji hev bêxe. Ji bo dara mayî jî xira bike. Ji bo gelê tê de mayî jî tine bike. Ji ber çi ku heger ku ew vê tişta henê hatine ji bo dagirkirina Sûrî, helbeten ku yê ji bo dagirkirina Sûrî hatî wê yê weke xwe jî danê. Wê yê weke xwe danê, wê bikê wezîrê xwe, wê bikê qaidê cês, wê bikê bernemaniyê xwe, wê ji ber çi ku tişta ew bêjê nûkirin nebê. Her tişta ew bêjê erê bê. Ji ber çi ku ev şagirtî wî yê bi dehê salan e û ji bo Sûriyekî azad ne navendî her kesê tê de bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi kildanê xwe, bi tirkomanê xwe, bi çarkesê xwe ser vê axa henê jiyan bikê. Û yek ji wa yê ku ev biratiya heya gela ava kirî yek ji wa Hefrîn Xelefê yekemîn e. Ez wek dayika Hefrîn Xelef wî bi xwe qebîl nakim. Ez ê çawa şagirtê wî qebîl bikim? Ji ber destê wî ketiye di kavola şehîdê me de. Ewî bi hezara şehîdê me xwîna şehîdê me rijandiye. Ev Sûriye heye ku xwîna şehîdê me tê de rijayî, taybet bakur rojhilatê Sûriye. Em ê qebîl nekin lingê wî yê gemal ser axa xwîna şehîda heram e.